Ji ber ku Amêdiyê deverek çiyayî ye û ciyawaz e digel deverên dî, lê werzê zivistanê pilên germatiyê gelek duhêne xwarê. Her çende di ev sala de bireka gazê li ser hawlatiyan hatiye dabeşkirin, lê bi dîtina hawlatiyan ev rêjeye pêtiviya zivistanê dabîn naket. Yek bermîlê gazê de xelkî. Kîş mal e, kîş xêzan e bi êk bermîlê gazê dê sere derket û ev zivistana wisa sext û dijwar dê pê îdar ket heta dibît ev bihar. Nexêr, kes ne pê na îdar ket û kes pê na qetînîtin. Bermîlekê bi tenê gazê yanî hema têra çi naketin, têra heyvekê naket û her heyva her ji nûkeh sal re heta heyva 5 û wan a kem çîne dara jî me jî be xwe ne biçîne dara ku zehmet e û Jîngeh dê xirab bîtin bes bo me dest nade. Em hez dikin hikûmet pitir gazê bide te taybet vê mintaqê. Di ev sala de bihayê gazê bilind bûye. Sala borî girantiriyê lê hatî par 45 bû ev sala bûye 55 û her wesa diyar dikin ku qeza Amêdiyê seqayekê dijwariyê hey li zivistana pêtiviye ku gaz birmîlekî diyê gazê bihête tewzîkirin çendê dî Êk birmîl nahête qetandin her çend e ev xelke pena xwe dibete ber dor birînê û ewê diyê jî û dor jî gelekî dîr bûn ji menteqê û jîngeh jî wena ketin ku ev dore bihêne birîn. Ev ca daxwazê ji cihetê peywendîdar dikin ku wecbeka dî ya gazê bihête dabeşkirin. Birîna daran hatiye qedexekirin. Hawlatiyan jî hez li ser wê çendê nîne jîngeha deverê têk bidin, lê dixwazin bireka zêdetir ya gazê li ser hawlatiyan bihête belavkirin da ku xelk neçar nebî dest bi darbirînê bikin. Dildar Arif Kurdsat News, Devera Amêdiyê.